Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş. Çiko mîna mêrê ker û ral kete fikiran e. Difikirî mîna ku kuriya derzê bide bere darê maxan û ûstûnan e. Difikirî mîna ku di qula derzê re wê çawa derbas ke devan e. Mîna roviyê ku nikare tikeve qulê û li xwe girê dide ew girê dide. Hejekey li tariyan e. Jê re nikarîbû bibîne çare û derman e. Heger bêje ez nadim ji Hesen re sûnd xwariye bi şûr û humêliyan e. Rûmeta wî namîne di nav biran e. Him jî ditirse ji Hesen e ew ê ku dijminê derewan e. Talî razî nebû bi dana Zînê û çavê xwe berda fen û hîlan e. Gotiya qenc ew e ku ez li Hesen bikişînim şûran e. Heger wî ez kuştim bira Zînê bide mîrê Mixribiyan Memê Alan e. Qedê çavê min nabîne tu tiştan e. Nako min Hesen kuşt êdî mem nema kare bimîne li hêviya sûndan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Wê çaxê wê Mem siwar be li pişta bozê rewan û here welatê xwe bajarê Mixribiyan e. Wê gavê ye ez ê bêjim piştî vê kuştinê û vê xwînrijandinê û vê fitnê û vê ecêba giran e. Dilê wî sar bû, sebra wî nema hat û nema xwest bisekine û bi dilkî xemgîn û pepûk û reban û polî poşman e. Memê Alan padîşahên Kurdan xwe avête ser pişta bozê rewan û siwar bû got nigo qurbano tu li ku ye û baja û bozê rewan da bi teleba û çargavê û berê xwe da bi bajarê Mixribiyan e. Û ez ê bêjim heger ku neçûya min ê pê dana destgirtiya xwe qîza Mîrê Cizîrê Botan e. Hesen sekinî bû li benda çeko û ketibû xewn û xeyal û tefkir û ramanan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dirê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hesen digot birayê min xorta û dil dêşe ji ber hesreta evînan e. Ji nîşkê ve dît ku çeko rabû ser lingan e. Bang kir got Hesen de ka em li tiştekî meyzekin û bibînin. Salê carekê xerc û seylanê welatê Cizîrê em distînin. Em wan pera bi sê ciya dicivînin û em van yekî dikin û sê kevirê pişkê di desta da datînin. Ew dê her kevirekî davêje ser komekê û em her kes bi para xwe razî dibin û hiltînin. Lê belê îsal ez ê her sê paran bigirim û hilînim û çavê we bi tiştekî jî naxînim. Heger hûn nerazî bin û li qûna xwe qehr bînin de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dêmilyan e wêl wêl. Ez ê we herduan mecbûr bikim ku bi dûra min qirekî hûn qîma xwe bînin. Hesen got çeko ku ez bim bi me mekenîne dostan û dijminan e. Tu dizanî ku bajarê me bajarê bek û ewan û fesadan e. Tê de tu ne mêrekî bi namûs û lawekî bavan e. Wê destê xwe li hev xin û li çepka xîn û werin temaşa şeran e. Hîn heya îro bi me şa nebûne were û guh bide min û vê û kêfa kêfa wal me neyne û vê kesê me de wan e. Paşê dengê xwe pir bilind meke bera dengê ner mêvanê min memê alan e. Ma ez ê çi bikim bi male kes bi xwe re mal nabe goran e de wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Dewêl wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hela dengê xwe bibire heya heya ez ê ji derdê mêvanê xwe re bibînim çare û derman e. Çeko got ez çi bi ez çi dibêjim tembûr çi dibêje ez ji te re behsa mal dikim û tu Tu jî tim gotina mêvan davêje nava me biran e. Bi mena ku tu birayê mezin î tewr tu ji binî ve guh nadî gotinê mêriyan e. Salê derbekê ez serê xwe ji betalî hiltînim. Tu dikî ku ez destê xwe bavêjime şûrê lahûr û bikişînim. Û serê te ji cendekê te bifirînim, heya ku ez ruhê te ji canê te derxînim. Hesen nerî ku çi bike nabe û wê xelk bi wan bikenin û li wan bikin temaşan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi bi dew û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hesen got lawo çek û te aqil winda kiriye mîna ser serî û bodlan e. Nizam ku îro tu serxweş bûye wekî ser mest û eraq vexuran e. Yan aqilê xwe bide serê xwe û yan jî û yan jî niha wê serê te bigindira dera han e. Hesen dît ku tu fêde nake û nebû tesîra van şûran e. Çeko maye li ser gotina xwe weke ser hişk û înadan e. Bang kire qere tacîn biçûkê biran e. Got lawo tacîno tacînê zor o. Got lawo tacînê tacînê, got lawo tacîno tacînê zoro, xwediyê şûrê nêrêz devê zir dû dev ziravo pişt bi moro. Şahdê te hene ku te bajar bi ser hev de anî emanê bi zora şûro, zûka were vane zilxam hilîne de wêl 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 wêl. Felekê dewrane wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewrane wêl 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 wêl. Ev çi ecêba girane wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyane wêl wêl. De wêl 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 felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dirê milyane wêl wêl. Hesen got, Lawo tacîno zûka were van zilxan hilîne û li xwe ke û li xwe ke û çepanan li ber sînga xwe girêde û li hev xîne emrê ku didime te bicî bîne. Her xwe bi çeko gîne, şûrekê di serî re veweşîne, şûrekî di serî de veweşîne. Serî jê kewtin beriya mor bi xwînê bixemlîne û li ber min da bêxîne. Ez Hesen im ma qey ez mîna wî derewînim. Ez Hesen im ma qey ez mîna wî derewînim. Ez ê vî destê Ez ê vî destê xwe yî çepê li por û temberiya wî bigerînim, bi destê rastê xencerekê bikişînim, bi destê rastê xencerê bikişînim, yekê û diduwa û sisiya û çara li herd û rehê qûlincê û li ser dilê wî derewîn daxînim. Pê vê bênamûsiya xerabî xayîn li ser xwe hilînim. Bira her kese bizanîbe ku ez gotina xwe bi cî tînim. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Tacîn gotina Hesen nekir didwan e, Zilxa Dawidî rakir ser milan e, li ser sîngê bi hev dixîne çapanan e, qeytana şûrê Lahûr avête stûwê xwe û hat sekinî li ser lingan e. Gotiye bira Hesen e serê min bi qurban e, ji min re bêje emr û fermana te kîjan e. Hesen çav di serî de sor bûne mîna çavên ejdehan e. Sîng radibe û datê mîna pêlê deriyê, mîna pêlê derya û dengiz û behran e. Por lê giş bûye mîna stiriyan e. Memê dî ku îşe xerab bû û wê îlem birije xwîna mêran e. Çek û aqil serî de nemaye mîna dînan dike gotin û şûr û gazinan e. Mirovê ku hêviya wî di malekê de hebe naxwaze ku şer û fitne têxe nav kulfetê wan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hê de wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Êvar baş, dem xweş, silavê Xwedê, roj baş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan û versiyona Rehmetî Rojê Lisko beşê 29 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we be û nêqisûra me efû bikin ji bo kêmasiya ê hunerî jî û ji bo huzûrê jî ya Rab. Ji kerema xwe re û spas, zor spas. Ez îro çi karim ji we re bêjim? Carekê ji caran ne cara dawî belkî a berê bû. Elmuhim em giştibûn cîkî û min xwest ez temam bikim û vîdeoya min yanî min re bi min re çawa dibêjin yanî musa alîkarî nekir. Rabû min got ez li vir ji we diqerim û carek din ez dîs vegirim ser. Îca belkî tamê neyim ser ha tiştê ku lazim e ji min re ji bo vê babeta ha ez ê bêjim. Naka heşi wextê dibêjin şeytan yanî îblîs. Her du yanî Fransî dibê sînonîm yanî muradif in ha. Yani Kur'anê de eger çi şeytan heye çi îblîs ez dibêjin pirayê cerba dibêjin îblîs wala tê. Bes ême ez dixwazim vê ji me di warê kurdayetiyê de Erê ma divê em rûyê xwe spî bikin beramberî birayê me Êzîdî jî. Neqa dimûlo gotû bes temam nekiribû. Di warê kurdayetiyê de. Yani hevalê me yani ji dil û can ruh û can hene li vir li Parîsê ya paytexta Fransa hene yani hevalê me Êzîdî. Gelek em ji hevdu fêm dikin û min ji hevdu hez dikin. Ji hevalê me Êzîdî jî a bakê giştî yani bi şekil am yani li ku derên berav bin. Bira ti gazin û loma ji min nekim heger ez qatê behsa ez bawerkî bawer ez ez merovekî bawermend im dîndar im û ez hecî me jî. Hêvîdar im ku Xwedê Teala hecan qebûl bike. Fi wextê ez behsa em behsa gotina şeytan dikin ya jî îblîs dikin gerek li me negirin yani. Çimkî ew ji di aliyê xwe de eger bêjin ew jî di diyaneta wa yî, bîr û baweriyê wa yî, em jî li xwe nagirin. Ew îşê wa niqeba wa û Xwedê de yî. Îca Xwedayê wa bi ê me bi vî tiştî nizanim. Ê min bîr û baweriyan bi Xwedayê yekî, ehedê uhudî bê şirîkî bi heval dê. Bes di warê kurdatiyê de, di warê kurdatiyê de yanî êzîdiyê me ew xwîna me ne, rihê me ne, namûsa me ne, der wa de gerek wilo be em canê xwe fîda dikin. Û ez jî. Ez ji war dibêjim û Xwedê Xwedayê gero son dixwim. Bes ev eva eva bi kurdiyatê diwilo bes misilmantiyê tanaqo dayîn na. Ma jor bêjim vê niha. Belkî min carek dî jî gotî bes başî me dîs dibînî ser zimên. Mane pêxember derkê aleyhi salatu vesselam got çi? Ji sahabeyê xwe re ê gulus rûniştibû li celsa wî ma ê rûniştibû giş sahabeyê wî ba. Ji ber ku ê ku wî ew dîtibû ya wa ew dîtibû. Û bimrin ser îmanê. Ê gotibû çi? Gotibû hifza xwe bikin ji deayê însanê mezlûm. Yanî ji nifir ha, yanî ji nifirê wan a. Rabû wana got ma heta ku yanî kafir min bijî pêxemberê Xwedê ku erê heta ku kafir bijî ji ber ku kufra wî di neqeba wî Rabbê wî de ye. Mene me çiqal hevdû tê ev em nabin te tenaqud heye yani. Me wextê got ew ew ma dihesibîn kafir kufra wan niqaba wê xwedayê wê de heger ew jî me dihesibîn kafir kufra me jî niqabê me û xwedayê ku ew pê bawer dikin. Ez dibêjim ev gelek zelal e. Bêje em du diyaneta xwe diherin haka. Îca hedîsa pêxember min wa ji wergon haka. Îca min e ba'd el-isti'aze min haka wextê bêjim ba'd el-isti'aze ji bo ku wallah bi rastî ez wan neêşînim ha bes em karim bêjim yanî eûzû billahi mineşşeytan recîm. Yanî mişkile çi ye? Bes wexta ew dibêjin Xwedayê ê şe ê şer e ma çima merov bi vêna qayîl nabe? Eûzû billahi mineşşeytan recîm yanî bes îca ew dikin bê ma Xwedê ma nikarim wilo bêjin. Yani çimkî ew em nizanim ha em kitêba rewş vir lê digerim nagerim nabînim. Bes hinek hene êgil venda re xwendin yani Fransî ha. Hevalek me heye hevalek me heye yani hevalek lezim yani kulfetayê berê navê navê na Sandrîn bû. Ew hevdu hevdûr çûn Kurdistana a Başûr hîn ev ev tişt neqediya bû yani hîn Amerîkanî 2003 neçûbûn hîn federalî çê nebûbû. Ê çûbûn li wê derê ew jî yanî çûbû wextê vegeriyanê jî hemû kes hevalê xwe çi kurd çi çi fransî û ji her du aliya yanî hin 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 wê û mêr her du. Rabû fransiya got em fêm nakin ewa tu dibêjî laliş em fêm nakin. Got laliş eva heca cê heca êzîdiya yanî Ka'ba way. Ê got çi ne yanî êzîdî û yan zeredeştî. Îca got ême em nizanin bi bi teemmuq yanî bi kûranî em nizanin bes ême me wilo fêm kiriye. Ew dibêjin ew baweriyê bi du xwedayê tînin. Dibê xwedayê keyê ê xêrê yê û xwedayê keyê ê şer e. Ê ê xêrê meriv jê natirse çimkî tim xêrê dixwaze. Bes ê şer meriv ji wî tirsê ji îbadetê xwedayê ê di dua dikin ê şer dikin. Ewa wilo got êm wilo fêm kiriye. Ez hêm dû diherim ha ez ê dû diherim bê ka çi di felsefa wa de, diyaneta wa de, bîr û bawerî wa de heye. Em vekin ser Qur'ana pîroz a misilmana. Min sura Surat el-Beqara ba'd el-isti'aze dibêje ve iza qul ve iz qulna lil melaiketi isjudu li Ademe li Ademe fesecedu illa iblise eba vestekbera ve kana minel kafirin. Û heta axir aya û belkî suret ayetên dî jî ha dû de bes ez gişî nabêjim. Çimkî piştî wextê bero berdewam dike mesela jêr dibêje ma çima tu Xwedê jêr dibêje çima tu jî sucde nake. Dibêje çima ez yekî sucde bikim got te ew ji heryeyê çêkir ya ji axê çêkirî û te ez ji agir çêkirim ez jî efdaltir im yanî. Ez ber ez ji bo wîna sucde nakim. Taban ji ew Xwedê Teala her du jî yanî dawîn ber hev a. Davîn berhev yanî ew ew sûn dixwe ji Xwedê Teala re yanî we izzet û ken ez ê gişa ez ê gişa ez ê gişa bixapînim. Wilo dibêje. Illa ibadeke salihîn yanî û mumînîn. Hûn dibê dibêjin ma tên biexirîn heta ax yom dîn dibê ji ber dibê erê ez te diexirîm ez el heyviyata me heta yom hisab yom dîn. Ne dibêje îlle derkev jî ya mel'ûn wilo dibêje. Bes wextê bêje mel'ûn çi yanî men terada men turida min lehm min rehmetillah ew mel'ûn çi çi ins bi çi cin bi. Min gelek dirêj kir. Bê ser Suret el-Kehf jî behsa vî tişt dik. Suret Kehf di ba'd el-isti'aze ve iz qulna lil melaiketi isjudu li Ademe fesecudu illa iblise kana minel cinni. Fefeseqe an emri Rabbî efetettehizûnehu ve zurriyetehu ewliyâe min dûnî ve hum lekum aduwwun bi'se lizzâlimîne bedela. Xwedayê gewre rast gotî yani Sadaqallahul Azîm. Ez vir de ez bes gotin ke ser Doktor Mistefa Mehmûd bêjim. Mistefa Mehmûd wê roja min dît cîkî dibêje dibê hima qatê hûn dibînin ku ayet tikrar dibin. Nimetê tikrar dibin yani her care ku ayet tikrar dibe fî nimû yani tişkî nû derdikeve yani. Development, nimû development Fransî dibêjin yani nimû. Yani wek mesela zarok ku qatê nimû pir çê dibe hino hino mesela emrî du sal dibe çar sal dibe ca balix dibe ev nimû yani. Dar jî ne şitlê bilind dibe bilind dibe ev nimû wa. Fransî dibê development. Ez nizanim Kurdî çi bêjim ji wir. Heta em bibînin gotinê. Ê bes neqeba her du ayeta nimû heye ya tune ye. Ji niha ka piştî ku ez bêjim ka kîjan nimû li vir de mesela di ayeta Suret el-Beqere de a sureta çêlekê behsa ew ê nekirî. Yani dibê Xwedê Teala emir da melîka melîketa giş ji Adem re secdê bikin. Dibê giş secde kir bes îblîs secde nekir. Bes di wir de negotî bes li vir dibêje illa îblîse kane minel cinnî. Îca. Naka ev îçtîhada min, îçtîhada me ha. Belkî dirin di xelkê me mejî ha, belkî gelek jî wilo fikirî ne û îçtîhad kiribû vî reng gotibû. Bes ê min kesî nebîstî. Ev îçtîhada min e. Yanî ev cem min e û dibe rast be û ne rast be û dibe ê ku dixwaze jî yanî got be yanî ê ku yanî ev jî çawa dibîn di min babil hurriyê û demokratiyê yanî deriyê ê azadiyê û demokratiyê tê de ev jî helwesta min e yanî ra'ya min e. Îca wextê îmanan pê tê yanî rojê rojek hilbijartinek çêbibe jî yanî eger ez tenê bim tena xwe bim jî û kes yanî min nexê di warkî de û ez bêjim a rast e ez şaş im ez ê tim ser a xwe bivînim wela ez yek tenê bim jî. Xem nake. Welew 5 sedî jî wek min bin welew 10 sedî bin jî welew yek sedî bin jî. Bes çi yê îçtîhada min? Îçtîhada min kel ku yê? Min Surat el-Beqere dibê el-Melaîke. Û ew Îblîs refid kir û sucde bike ji bavê me Adem re. Ê çi dibêje yanî îfada ew ê çi ye? Îfada îfada ew ê a a a Îblîs çi dibê te ew ji axê çêkiriye ya ji heriyê çêkiriye? Ew excîl dibêje excîl yanî no' min et-tîn. Ew newak ji ew ê axê û te ez ji ew ê çêkirim, agir çêkirim. Ez ena efdal minno yanî ez jê çêtir im. Îçtîhada min çi ye? Berî hemû tiştî min min ji wer got roja neqla hanê eno rehma Xwedê lê bi botî yanî ji ilmî ji hemû kesî re ye ne ji wî tenê re ye. Ev jî ji wer gotî yanî. Îca ew wîna gotî yanî mistehîl e yanî ê ku zerret îman pê re hebe. Yani îmanay bi Xwedayê Uhud û Ehad û Uhud bê şirîk bê heval bê. Û illa illa Xwedê Teala ji va ed însanê ku wilo pozbilind û mutekebir istikbar û kibriya li cem hebe ku eva ya zehmet îşê wan a. Pir zehmet yanî gişî muhtemel îhtîmal bilmiyê milyon jî herin cennetê û ji agir bê parastin lê evê ku nefsa wa firewnî Evane îşê wa gelek zehmet a. Îji ev wext ne îçtîhada min hîna. Wextê ku Îblîs dibêjî te ew ji axê çêkirî te ez ji agir çêkim, ez jê çêtir im. Ev kibriya aha, ev kibriya ev. Bes îçtîhada min ku yê yanî wek dibêjin ser nefsa dirêjbûna pêlê ya yanî ala nefs tûl el mewc yanî ha. Fransî dibê sur la même longueur d'onde. Îçtîhada min li vir çi ye? Ma ne li wir di Suret el-Beqere de negotî meselen ji dibêjî qala rabbuke lil melaîketî û vat a Kehf dibêje innehu kane minel cinnî. Mana te na Îblîs ne ji melaîketa yî û Xwedê emir dayî melaîketa. Ê di vir de Îblîs karîbû yanî îfada xwe bide te me te got te emir dayî melaîketa te nedayî min. Mantiqe ha, tiştê dibêjin bi rastî mantiqe zelal e, wek avê zelal e yanî. Wek berfê. Ê vir dê ca ka çi heye? Îblîs çima îfada xwe ev neda? Negot meselen Xwedayê gewre te emir da melaîketa te ne emir dayî min. Bes dîsî edebe na madem melaîketa sucde bûye û hewî hîn ew ji astikê di ya melaîketa re ye gerek wî jî sucde bikiraya. Zelal e heta hineka? A. Îçtîhada min ev a yanî bes îçtîhad ku yê hîn hîn jî yenî jêr dibe a pir mezin ev e. Inu madam madam ku ev min tenê gotî min caran ne kesî negot ne mufesirîna ne min tefsîra nedîtî ev îçtîhada min yanî min bi xwe her du ayet dan ber hev û mûlo îçtîhad kirî yanî. Îçtîhada mezin ku yê madam xwe li ser benî Adem re ser Adem re dibîne inu te ew ji axê xuliqandî Û te ez ji agir çi xuliqandim ez ji wî ez ji wîna efdaltir im yanî çêtir im. Bes vir de jî navê jî îdîfada xwe dim ma te emir dayî melaîketa çima? Ji berê ku melaîket ji nûrê ne û û cin jî ji agir in û benî adem jî ji axê ne. Îca melaîket ji nûrê ne di ser ê ku ji agir hatî çêkirin yanî di ser muheqeq yanî ha di ser ê cina re ê ku giş hat ji agir hatin çêkirin xulqeta wan a. Ê di vir de ew naxwaze qetrê xwe daxe bêje ino te emir dayî melaîketa ê nebêje mesela ê min te emir nedayî min. A na na dixwazî wî melaîket bihesibî ino ji nûrê çêbûne. Ji ber ku ew hîn qedrê ku meztir heye ew ji ev ha yanî Melîke ji nûrê çêbûne û cin û îblîs ji agir çêbûne û û benî Adem benî Adem ji axê çêbûye. Qusûrê efû bikin ez li vir bihêlim. Na na xelas bi yanî bi rastî ev. Îfada min jî xelas bû şirova min, şirova kirina min. Hêvî dirim û fêda hêvî dikim û fêdakê jê bibînin û yanî ne neheya dînê bijî neheya felsefeyê ha neheya şirovekirinê ye û ez we bi xêr û xweşî dihêlim emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.